Niha dema tê li destê xwe dinere. Tu reha dibîne yan jî hinek bên damar. Çima ev damar şîn in? Ma ne xwîn di wan de ye. Qey xwîna te şîn e? Qut û girover. Her kes ji me damarê xwe şîn dibîne û ji wan hey ev tişta normal e. Lê di rastiyê de ev ne normal e. Ji ber rengê xwîna te sor e, bi oksîjen be yan jî bê oksîjen be. Ev rengê şînê tu dibînî ji ber ronahiyê û ji ber çermê te çêdibe, ne ji ber xwîna te. Min berê ji wer gotiye, ronahî ji hemî rengan çêdibe û her rengekî bi şêweyekî, bi terîqakê ji çermê me refleksiyon dibe. Di nava van rengê di hundirê spî de rengê sor heye û ev rengê sor pêlê wî dirêj in û ji ber pêlî wî dirêj in bêtir derbasî çermê te dibe û digê xwîna te yî sor. Xwîna te vî rengê sor giştî dikişîne û dadiqurtîne. Ji ber vê yekê nema refleksiyonî çavê te dibe. Lê rengê şîn di ronahiyê de pêlê wî kin in û ji ber vê yekê zêde derbas nabe hundirê çermê te. Û dema derbas nabe zûtir yan jî bêtir refleksiyonî çavê te dibe. Û ji ber vê yekê tu nema xwînê û rengê sor dibînî. Tu tenê refleksiyona ronahiyê dibînî. Yanî sor tê kişandin û şîn tê dîtin. Mejiyê te jî dibêje damar şîn e. Yanî mejiyê te ne rastiyê dibîne. Lê tu mecbûr li gor mejiyê xwe bibîne. Bera hebe û bera mere li gor wî bibîne. Lê dîs jî hayê te ji te hebe, çênabe mejiyê te tenê li gor dîtina çavê te bibîne. Ji ber ne her tiştê tê dîtin rast. Û hak tu bawer nake, ez ê dîs ji te bipirsim.